Îro 99 roj in ji nobeta Bendava Tişrînê ku gelê kantona Hesekê li vê derê ye. Gelê Hesekê, Zirgan, Til Temir, Dirbêsiyê, Hol, Şedadê li li ser Bendava Tişrînê nobeta xwe dewam dikin di roja 99an de bi coş, bi heyecan û moralekî gelekî xurt. Îro danê vê sibehê jî gel daketine li ser avê. Hevkarê min Loran bila dîmen ji wer bide xuyakirin bînerên hêja. Bi hewayekî xweş li ber vê tava xweş gel daketiye li ser avê ji xwe re wêneyan dikişînê, masiyan digire û moral û dîlana xwe li ser vê avê digirin. Bi vî rengî ye nobeta li ser bendava Tişrînê bi coş û heyecan dewam dike. Ez li vir hinek peyamên jinan werbigirim. Ya dema kerem bike vê derê. Îro hûn daketine ser avê ji xwe re. Ev pênc roj, çar rojê we hûn li vê derê ne. We bendav çawa dît û we xwest çi helwest û nêrîn û peyamê bidin? Laburêj hemû hevalêr ê îro li me guhdarî dikin. Bi rastî bi coşek herî mezin, bi heyecanekê em hatine wek kantona a Hesekê, em hatin wek piştgiriya a YPK û YPJ û qeseda xwe em bigirin û em ê li vir bin heya dawiyî kal, pîr, jin em ê li vê dekê parastina a hevalê xwe yê herî xetê ê pêşî bikin û em soz didin, soz didin em ê li dû hevalê xwe bin heya Nuqta xwîna me a herî dawî hebe yanî bi rastî ev sê meh û tiştek em wek berdewam dikin nobetê ê li ser bendava Tişrînê û em soz didin li hemû hevalê xwe em ê li dû xeta serokê xwe bin, dû xeta şehîdê xwe bin heya nuqta xwîna me axîr hebe. Gelek spas ji bo te. Ez peyameke din jî werbigirim. Ev çar pênc rojê we hûn hatine vê derê. Hûn dixwazin çi peyam û helwestê bidin? Silav û rêz ji hevala re. Heval em Seda Tişrînê Seda me ye, Seda Kurda û Ereb û Suryan em nabêjin a Kurda tenê ye. Ev sed ava me ye, kareba me ye. Em misteed in bimînin sê mehê me qediya em sê sala jî em ser axa xwe bin. Ji ber Seda Tişrînê Seda me ye, axa me ye. Dewleta Tirkî bike neke em milet. Em li ser axa xwe bin heta nuqta xwîna me hebe. Em piştiya piştgiriya qeseda xwe dikin, YPK xwe, YPJ xwe dikin û em serokê xwe em çigê jer dixwazin înşallah wê serokê me derkeve û bijî serok Apoyê û em bi qesedê re nin heta mirinê. Belê her hevê gelek spas. Ez dawî peyam werbigirim bînerên hêja. Yadê ev çend car tu tê vê derê dest pê kir? Ev cara du dayê ez têm vê derê. Tu dixwazî vê carê em bêjin tu hatî vê derê, tu dixwazî çi peyamê bidî? Em dibêjin em ê bên heya gi em seda xwe rizgar bikin û em ê li ser seda xwe bin, em hatine piştgiriya şervanê xwe bikin û ava xwe biparêzin, kareba xwe biparêzin ji ber gi Kahreba me û ava me ji bo milet e. Û em piştgiriya zarokê xwe dikin, zarokê me li vir in. Û em silavê xwe ji vir heya Îmralî dişînin. Û em dibêjin em demek kurd serokê xwe di nav xwe de azad bikin fîzîkî. Gelek spas ji bo te dê her hebe. Belê bînerên hêja ev atmosfera roja not û nehan ji nobeta bendava Tişrînê ku gel bi rihê şerê gelê şoreşgerî li ser vê bendavê li ber xwe da û li ber xwe didê jî heta vê kêliyê û rixmî ku çeteyên dagirkeriya Tirkiyê li milê tepê Siriyetê li hin caran dixwaze tevliheviya çê bike rixmê agirbesta ku heyî Lê belê sekna gel, heybet û berxwedanî û têkoşîna gel li ser vê bendavê hemû planên dijmin jî vala derxist.